Di çarçovê bangeşa hilbijartinên Encûmenê Nûnerên Iraqê niha lîst û qewarên cuda cuda li Mosilê genc tê de hatine berbijarkirin û wekû gişt kandîdên dî yê bangeşa xwe dikin da ku bigehne kursiyên perlemanê Iraqê. Belê bi nêrîna hindek ji kandîdên genc ku siyasetmedarên kevnar egerên serekî bûn ku karesatên mezin bi serê Iraqê hatîn û bi taybet bajarê Mosilê. Lewma fere bihêne guhorîn û hindek dem û çavên nî bihêne ser desthelatê. Dezanî gelek yanî gelek wucûhê qedîm ba bêjin gelek hebûn heta nûke çi tişt nekiriye yanî gelek ji wan neşên bêjin hemî ye. Em dibînin xasten Mûsil yan Neynewa bi giştî wez'ê wê çawa ye 4 sal bin Daiş bin destî Daiş û îrhab bûye nûke jî çi tişt nema li Mûsil yanî xirab bûye. Vêje em hez kin xelk jî hendek bawerî bi gencî bidet ba genc biçît ba bizan genc diçiken. اليوم في محافظة نينوى بشكل خاص. Ev rol li parêzgeha Mûsilê rêjeka zor ya genca xwe kandîd kiriye ji bo Perlemana Iraqê. Bi giştî li Iraqê genc beşdar in û bi taybet li Mûsilê handana genca tê kirin û harîkariya wan dê tê kirin ji layê xelkî ve. Bi baweriya keçeka kandîd ku genc bi giştî û keçên Mosilê bi taybetî mafê wan hatiye binpêkirin. Lewma bi giring detezanîn xwe berbijar ket da ku xizmeta keç û gencên bajarê xwe biketin. كون أنا امرأة أيضا أحب أن أنبه على نقطة واحدة أنه Ji ber ku ez jin im ez dixwazim xalekê diyar kim ku heta niha çi endam perleman nînin li ser keysa jinan kar kin li Mûsilê û jina Mûsilê tûşî nexwendewariyê bûye ji ber barê emnî. Zorbey ew gencên xwe berbijar kirîn li sinûrê parêzgeha Mosilê ji gencan û dem û çavên nû dihêne hejmartin. Belê pisyar vêrê têtekirin ku aya ev kese dê wan soz û peymana bicihînin ew ê niha bi xelkê xwe gotîn. Kawa Omer Dengê Emrîka. Mosil.